Temaşevanên hêja 100 sal di ser darvekirina Şêx Seîdê Pîran û 46 hevalên wî re derbas bûn. Îro salvegera wan e. Berî 100 salî hatibûne îdam kirin. Şêx Seîd roja 13 Şibata 1925an li Bakurê Kurdistanê li navçeya Pîran li Amedê li dijî Komara Tirkiye ya wê demê serî hildabû. Lê serhildana wî bi ser neket hûn dizanin. Şêx Seîd û hevalên wî roja 29 Hezîrana 1925an yanî berî 100 salî ji aliyê hikûmeta wê demê ve hatine îdam kirin. Dema ku Şêx Seîd hatibû îdam kirin temenê wî pîr xuya dike. Lê temenê wî ne ewqas pîr bûye. 61 sal bûne dema hatiye îdam kirin. Ew bi xwe jî xelkê Xinûsê bûye. Şêx Seîd li Dadgeha Îstîqlalê ku jê re dibêjin Şerq Îstîqlal Mehkemesî li Diyarbekirê tê mehkeme kirin. Nêzikî 50 rojan mehkemekirina wî dirêj dike. Roja 28 meha şeşan 1925an dadgeh Mehkemeya Îstîqlalê biryara îdama wî û 47 hevalên wî dide. Roja 29 Hezîranê 1925 li taxa Deriyê Çiyê li Amedê hatin darvekirin. Bi darvekirina Şêx Seîd re Kurd ranewestiyan bêguman û dest ji doza xwe bernedan. Heta îro jî daxwaza mafê xwe yê rewa dikin. Ev berxwedan û serhildana ku bi serokatiya Şêx Seîd pêk hat, di encamê de bi qetilkirina bi deh hezaran Kurdan û bi şewitandin û vêrankirina bi sedan gundan di nav rûpela dîrokê de cihê xwe girt. Serhildan û tevgera Kurda bi serokatiya Şêx Seîd Efendî li dijî siyaseta dewleta Tirkiyê ya tune hesibandin û tunekirina miletê Kurd û tune hesibandina mafê wî yê netewî û demokratîk pê hatibû nîşan.